Rêveberiya PYD ragihand ku wê çek ne li dijî artêşa rejimê bilind kiriye û ew daxuyaniyên serokê rejimê Beşar el-Esed bi erênî dixwînin. Meyse Girêdî berdevka beriya Demokrat ya Sûriyê ya dejbir di daxuyaniyekê de ji bo Rojnameya El-Watan ya nêzîkî rejimê got ku hevdîtina wê li gel hevseroka Encûmena Sûriya ya Demokratîk ya Piser PYD ve İlham Ehmed bi erêkirina wê encûmenê ji bo şandina şandeke danûstandinê bi rejima Esed re bê mercên pêşdem bi dawî hat. Girêdî herwiha got ku Encûmena Sûriya ya Demokrat ya bi ser PYD ve gotiye ku ew li daxuyaniyên Beşar Esed bi erênî dinerin û gotiye ku wan çek ne li dijî artêşa rejimê bilind kiriye, lê wan li dijî terorê bilind kiriye. Girêdî tekez kir ku hîn ala rejimê li Qamişlo bilind kiriye. Beriya çend rojan jî şandeke ji opsîsyona Hundir ya Sûriyê seredana bajarê Qamişlo û Minbic kiribûn û hevdîtin bi PYD û alîne bi ser ve kiribûn. Ew hevdîtin piştî wêyekê hat ku Beşar Esed serokê rejima Sûriyê ragihandibû divê PYD û çekdarên Sûriya ya Demokratîk navçeyên dibin kontrola xwe de radistî rejimê bikin yan jî ew ê bi hêzê wan ji navçeyan vegerînin. Mukurhatina Encûmena PYD ya bi navê Sûriya ya Demokratîk ku wan bi çek ne li dijî rejimê bilind kiriye, pirsekê derdixe holê. Gelo çawa PYD dibêje me navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji rejimê rêzgar kirine û şoreşa wê ya iddia dike naxwe li dijî kê ye.